Merheba ser çava. Xemîrol kîjan gundî ne? Xibê Mirîşkê. Xibê Mirîşkê. Xibê Mirîşkê gundê ku ye? Gundê ku ye? Gundê Omer yay ma gundê ku ye? Gundê Omer yay baş e. Em karin te nas bikin. Ez qîza Ehmed im. Navê te çi ye? Navê min Bedrê ye. Bedrê ye. Paşnavê te çi ye? He? Paşnavê te çi ye? Sewadiya min Daş. Daş e, baş e. Tu jina kê ye? Navê ca te Pîreka Sebrî min, cam navê Şerîfa ye. Serçava. Li vî gundî jiyana we çawa derbas dibe? Ê çawa derbas dibe? Kar û şixulê çolê, paleyî ye, bi î bikeve, miştaxe ye, tîrî keve mitbex, em îdara xwe bi wê natîn. Kama çî me heye? Tu çêbûyî tu li gund î? He, ez li gund çêbûm li gund. Ez cem laya apê xwe me. Tu ji gund derneketî? Na, ez cem laya apê xwe me. Gund jiyana te ji serî de tu dest pê bike çawa derbas bû? Ma ça geh bi xweşî û geh ne bi xweşî wilo derbas bû. Man kamî çawa? Çûkaniya te çawa bû? Xwedê nayê bîra min çûkaniya min. Ez ji ku zanim bê çilo bûm. Ê baş e. Debariya we li gund ser çi ye? Ser çi ye? Ser gom çandinî dikin, ser miştaxayî û ser mitbexayî û ser tirî û ser vanayî. Ma ka ser çi ye? Ser heywankê bê gom xwedî. Debariya we jê tê? Wallah xweşik nayê, ma ji ku tê? Li gundê we saliq ocaxê, teziye evî, Na tune. Tun mekteb heye evê di tune. Tune. Tu dîroka gund bifikire, çend salî vî gundî çêbûye? Wala ez kuzan belkî 100 salî vî gundî çêbûye. Ez kuzan 100 sal bêhtir jî Tu çend salî? Ez 80 mam. Xwedê hemû dirêj te di. Ma tu 80 bi te ca xwe dît? He, cam ne zû dimiriye. Va ca te çend salî wefat kir? Cami cami 84 bû, 84 bû tişkî wilo hema erê emrê min wilo ye hema ne wilo ye ha. Berê he? Kalkê xwe wan te dît? Kakê xwe na. Nalim kakê xwe ne. Ma bavê min sêwî mayî çilom kakê xwe diye. Nalim ne. E çend bavik li gund heye? Çend bav yanî sewedî? Na mal Ez mala Hemed im ez nizam çend çend çîkene tune ez nizam. Çend bavik di gund de ne? Çend bavik ma ez nizam mala Hesen in mala Hemed in mala Elîkên in mala ez nizanim hezar çîkin ma ez kuran. Berê civatê we Wala civatê me xweş bû. Av ma pê mihemil hebet hewiyan ba hebûn diman heya saet 11 12 û civatê wan xweş bûn ji hevdu hez dikirin baş bûn hema niha ne wek berê wala. Qala çi dikirin wan civatê? Qala ji xwe behsa hemû tiştî ji xwe dikir. Ji xwe diştaxelî. Dawetê we çawa bûn? Dawetê me xweş bûn. Wala dawetê me xweştir tune. Daweta te çawa bû dikar ji me? Na tune bû. Çawa Ew tune bû Te nexwestin wan? Na. Te revandin? He. Tu reviya yoksa ew te wan te revand? Oo ce ce te reviya. Ez ku zanim îca van tişt misal me nebê Xwedê te bê. Dawet çi û diçûn mesela? Wala pir dawet def û zirne bûn, dawet xweş bûn, gund li hev bû, tevî yek bûn û dawet pir xweş bû. Çend roja dewam dikir? Wala cana jê ji înê heya înê bû, cana çar roja bû, cana pênc roja bû, cana hewilo. Rehela bûkê çawa bû? Hela wan xweşî bû hemû tiştê wan hebû ma ji kulam zêr hebûn û keçek hebûn û hemû tişt hebûn kulam. Çîrok, qerf, enek. Çîrê ma ew jî hebû. Yeka tu zane heye? Na wallah ez nizanim. Xwedê ki hemû tişt bîra kî. Min berê min her distira, min berê lîlan, min berê ez nizanim tiştî. Tişkî nizanim. Na Xwedê kî her tim ji bîra kî navê Xwedê. Min tişt bîra kî. Ha. Ê baş e. Ê tişkî wilo jiyana te de te adis kiribi pir heye? Ê ma cana mero adis jî cana jî bêna mero fireh û cana ma mero hemû gava nawe kevtûyê. Ê tişkî wilo kêfa te pir anî? Ma ka çi kêfa min lo wala hema ji wa got ez dinyayê de min hema min tu çika xwe negihîşt kuzan. Xwedê te bêle bes min biştexlî tamam. Rehma Xwedê li dê bavê te. Û Xwedê îşê te rast bike, Xwedê îşê te rast bike, Xwedê te ji qeda û bela xelas ke, Xwedê riya rast ber te xirab bî. Û ji te vênavek bê çi? Ha, ev de gundê me ye, ev xanî hemi Apkî me çêkirine, me jêr digo Hecî Mecîd. Hecî Mecîd hostakî bi destê xwe hostakî yanî mîmarik bû em wilo bibêjin. Wê kevir derxistana ji bin erdê, van kevirê ku derdixistin jî kê, em jêr dibê ev madena van kevira li Mêrdînê heye, di Tirkî de li Mêrdînê heye û li bajarê Newşehîrê heye. Em jêr dibên kevirê şêrîn. Van kevirana ku te ji bin axê derxiste tu karê bi bi nenûkê xwe tu karê nexşa tê çêbikê. Nerm e û şêrîn e. Ku hat û rolê xist û hişk bû tu bi mezreba jî lêxînê naşkê. Wilo saxlem in. Îca van kevirana evana hemû wî bi destê xwe çêkirine ev qesra qesra wî bêdê bi destê xwe çêkir qesra birê xwe çêkiriye. Bi destê xwe çêkirina van kevirana ev eserana na ev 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 sûretê ku lê çêkirine jî hemû bi destê xwe yî û bi çîka xwe çêkir bi îmkanê xwe çêkirine ne bi bi şiklekî ku çêkiribin şixulê febrîqa û tişta de hemû bi destê xwe çêkirine vana. Yazî maziya Osmanlî ye. Êdî îca vana çêkirin ev dê jî hundir qesr in. Ev ê dekê qesr in. Aqidin em ji wan re dibêjin. Ev jî hundirê wî ye. Berê oda wan bû vê dekê. Ev de qesr e, ev de jî kê paşa oda wî vî alî ye. Ev ê dekê heywan wê tê de ne ya? Na. Na vê dekê ev fira miraxê wan tê de ne, ne musaîd e. Ev de min ev heme eserî wan in. Ev heme eserê wan in çêkirine. Heme neqiş kirine ev kevir. Ev kevir jî weko tu ji xwe re bi desta tu neqiş bikê vêdiyê. Kê heme jî kê bi bi yanî bi bi destê xwe çêkirine vana wilo ev kevir ev jî kevir bûn ne ku pêv zeliqandin in ha ev kevir in ê wê ne ê vî kevirî ne ev kevir jî û ev qesr in ji wan dibên aqit. Texmîna vî xînî çend sal in? Texmîna vî vî xanî Ez bêm hema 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 du asir ya du sed sal çênebûye 160 70 sal di wê navê de çêbûye ev xanî. Hîn jî wek xwe ye li gor zemanê ku çêkirine hîn jî wek xwe ye û hîn jî wek xwe ye. Berê çend însan di vî xanî de man? Di vî xanî de hebûn du heft însan di vî xanî de bûn. Heft însan di vî xanî de bûn. Ev de salon û vê de jî oda wan bû bêdî ev de ne musaîd bêdî fira miraxê wan tê de ne. Kayca empûla wê ji kut pê dikeve ya nizanim. He tê kişandin. Ev jî kî axir ev jî kî xanî ki he oda wan bû vê dekê wî alî jî salona wan e. Na ampula wê pê dikeve îca kal ku ye nizanim kî bêdî. Ka ji hundir de yî ji derve de yî jî ha vay ha vay vay ha vay. Ha ha. Mina ew kevir jî kê ê kevirê wê yî çîkî çêkirine danîne. Kerem ke. Dermez. Ew jî xanîk bû berê xera bûye mayê wilo mayê xerabe mayê bêdî kes tê tune ye. Bêdî van dera jî kê tev xanîne ev xanîne ev. Ev ev de jî kê me jêr digo gasîn ev de jî kê gasîna me ye em Payîzî bi hama ku dibû biha dinya germ dibû me li vê dekê yanî sînema me, şaniya me, her tiştê me ev de bû. Em vir em li vê dekê bûn. Tim û dayê me li ber van dîwara rûniştî bûn heya saet yek di duwê şevê em li van de me li vê de dilîsti. Ev me me li vê de bi çirrê dilîsti. Meydana we bû vir. Meydana me a gund e. Ev piranî û ji wê tarê û ji vê tarê em tev di li vê dekê me xwe da hev, me li vê dekê me lîska xwe me li vir dikir. Ev de gasîna me em jêr dibên gasîn, meydana gund bû. Merhaba ji te. Merhaba serçava. Em îro li kîjan gundî ne? Îro gundek qedîm, gundek kev Xirbê Mirîşkê. Xirbê Mirîşkê. Erê. Xirbê Mirîşkê gundê ku ye? Xirbê Mirîşkê gundê Mehsertê ye. Gundek gelek xweş e. Gundê Omeriya ya na? Gundê Omeriya ye. Erê. Em karin te nas bikin. Navê min Şerîf Îpek, emrê min 43. Nêzîkî zaten kalkê min bavê man giş nêzîkî 80 sal 100 sal Qiziltepe ne. Kar navê wan ji me re bêje. Hecî Reşîd Îpek û Hecî Şerîfê Xirbê Mirîşkî jêr dibên. Qiziltepe meşhûr e. Hecî Şerîf jî her du jî kalkê min in. Ew jî her du jî ji vî gundan e. Li gund çend bavik heye? Wallah ya ez tam nizam ama teqrîben sê ya çar bavik e gorî ku em zanin e. Tu wan bavika zanî? Yê gundê me yê bavikiyan soyadiyan Altûn heye, Daş heye, ê me Îpek heye û Ökmen heye. Û Qaşnav pir in ez zanim. Ew anî bavikiyan. Bavik olarak, malbat olarak. Malbat jî wallah ya ez tam em zû de em jî ne li gundin erê boga ya jî. Tu çi karî dikî? Ez vir xwe mehser tê ez ji eskeriyê hatim nêzîkî çar pênc sala ziraat odesî min görev sent çiftçi belgesî wan çî dikir. Cawir hevkî qanûn wan de giş bû ji ez dû derketim ez nêzîkî pênc şeş sala çûm Iraqê Zaxo. Li wir hem şîrketek ayla me jî hebû hem jî fîrmak mezin bû min îşewanî gubre jê digot Iraqî digot kîmya semat min îşeya wan taqîb dikir ew jî sekinî vazana Tirkî nêzîkî heft heşt sala jî ez muhasebecî min ez îşletme mezûnî me. Ana ez fabrîkakê diş tîcaretayê dinarim min ji Iraqê kontrol dikim. Tu li gund mezin bûyî? Na li gund mezin wexta li vir dişoxilim ez xwe cana min yürüyüş amaçlî dihatim gund. Ez gelek carî kêfa min ji gund tê hewa temîz. Şehîrden uzak qewla Tirk anî hilma me re derkevim. Îro eydê roja dudiya ye hema werê hilma min got boga derkeve ez ji Qiziltepe hatim ji xwe re vê derê. Min got du sê saet bêm gundê xwe bibînim ez ê vegerim. Tu vî li berê li gunda qerf henek çîrok hebû. Erê. Wan qerfa wan henek çîroka ji te re hatine gotin ê tu zanî heye? Ya işte em giş vay gencê me ne ana hûn jî zanin em giş şehîra mezin bûne wek yanî ew ew adetê berê xuska hebûne ama kêm in hûn jî zanin bê çawa ye. Ê tu ji te re hatî gotin ê tu zanî heye? Ê di aqilê te de ye. Tu karibî ji me re bêjî. Waya ana nayê bîra min yanî. Erê. Ê li li gundê we Hunermend, dengbêj, serokwezîr derketin. Yani dengbêj wan tune bijama Qiziltepe yani aile ê niyas yani mela ji wan hez dikir yani aileyê mezin hene. Sama kalkê me Hecî Şerîf jî û Reşîd wan jî û pismamê me jî ana Qiziltepe Belediye Başkanî. Navê wî çi ye? Zeynî İpek ew jî ana görevlî Qiziltepe. Ew jî reîs e ana li vê derê. Baş e. Ê Li gund hûn çi kêmaniyê li gund dibînin? Li gund ê ku ahna vegeriyan ahna em dîqat kir ekserî zaten gundê me Bursa ne li Îzmîr in hinek li Mêrsîn hinek Îstanbul hene. Ê ku wir gorî ku me jî fehm kir em jî ahna Qiziltepe anî me jiyana xwe û heyata xwe wir ketiye em zê rayîna girî yanî ketiye duzenkê ana ê hatin jî texmîn dike va giş emrê wan mezin e. Yanî îro em bîla va emrê em 43 em jî me bêriya gund kirim hatin gencê me hana kes nexuya wa tu jî min genc tune ye wa mekteb jî tune û xaniyê govirî jî ekseriyê kevn in çar pênc malê kevn hana hatine yanî ew goş xwe dizana xwe li vir çêkirin zaten ortaya ji grubî ya da yaşlî. Ji bo milet van li gund xîniyê xerabe ava bikin dikare bê çi? Yani tu çi ji Bawer merivê xwe ji gundiyê xwe dixwazî? Hem gundiyê xwe jî hem mesela ew ana were fikrik hat mesela ez hebkî nav muhasebeyan mesela va qirsal qalqilma jêr dibêjin. Çünkü ez çend sala li van îşat mesela çiftlik in seracılık ana heta ez çawa hatim rêd mirî cîk erdek dûz hebû. Yani ez zû di nav van îşa de me û ji xwe re bên vê derê îmkan hebin heywancılık Türkiye genelî mirî belkî hûn jî zanin. Bölge jî û Türkiye genelî zaten çiftçilik jî wek berê nemayê. Îmkanî hebe orta yaş mesela 45 50 ya hinek emeklî bin bên ji xwe re vir heywancilixê bikin hem gund jî pê gelişmiş bibe hem destekê qoske bê jehî qirsalê jehî dîqa jî herin van destekê wan pir hene. Îmkan dayê da muxtar jî vê öncülük îmkan hebin îş hebe yanî. Bo bên ji xwe re vir duzenkê jî çêkin. Ama zor yanî hem altyapî hem Doğalgaz mesela tim giş elimî ne yanî zor e yaşantiya wek berê êzing yaxiş jî tune wek berê ew jî wek berê yaxiş bo ku tune yeşillik yanî erd erd jî zuha bûne. Ê li îro li gund me roj bo çi li gunda vedigere? Yani ez texmîn dikim hem son dönemsel ekonomîk heyat şartlarî jî û gund jî doxal temîz. Ana xwarin olarak beslenma me jî we jî dîqat kirî batiyê bi val cem me jî Qiziltepe bîle. Nema xwarinek yanî temîz. Mirîşkê me ne doxal, hêkê me ne doxal. Ana ez febrîqa kervan ez îşê takîb dikim yani genel olarak üretim artık ne wek berê doxal e. Nanê em dixwin ne wek berê ye, xwarina em dixwin belkî hûn jî dîqat kirin nexweşî pê pir bûye. Yanî gunda yaşantî karib îmkan da hêlin da ji xwe re bexçakî bi sebze meyvê xwe heywanê xwe xwedî bikin. Tabî ew jî zor bû çimkî gelek are navber keti yaşliyê me neyên gencê me ana kes nema tê. Kim lê elimê bi şehîr heyatî zaten zor tê hûn jî zanibê çawa ye. Yani bajar tu dê nema ji me ror dibe. Bajar hem ekonomîk olarak hem hayat şartları hûn jî zanin hem stresa şehîr ana mesela insan nav axê de bi nav dara de bi nav heywana de bi doğal imkan hebe tabi yani ew jî zor çimkî yaşantiya vir jî madî olarak jî gelirek te tune ew jî zor e. Ne wareyî? Ê berê mesela ê berê em li wan godar dikin dibê me qûtê xwe datanî. Herê. Û heya sala di me dixwar sala car me qûtê xwe datanî. Yani xwe got em wêya dikare xwe ana bigerê û eyar bike zehmet bûye. Ana yaşantiya me hem masraf olarak cep telefonê me Wi-Fi Wi-Fiya me tune be ereba xwe em negerin. Em wan navên em wan jiyana me baş e yoksa em wan bavên baş. Ya imkan hebe tu bavê gelek baş î ja ka. Ana bê saetik bê telefon zehmet bûye. Zarok ana her kes bê batiyê û mektebê baş her kes dixwaze bixwîne. Ne were ana heya nerê lîsans eğitima xwe nebînî ya zor bû yanî hûn jî zan bê çawa bûye. Her kes elimî rehetî ye ez warê bêjim. Zehmet bûye erê. Ser gunda tişkî tu ji me re bêjî heye? Wellahî gund avayê îro hema warê hat bîra me ev çend sal e zaten berê ji xwe hem ji xwe re yûrîşa maçî hat min ji xwe re mehser tê xwe hat şoxilê min pênca pê mesayî xelas bû ez ji xwe re dimeşiyam diçûm wê rojê stresa xwe min gişî davêt çimkî doğal yaşam hewa temîz heyatik yanî jiyanek xweş e yanî her kes dixwaze heyatê xweş îja tabî şertê wê îja van giş elimî şehîrleşme zarokê me giş dirin mektebê ava em lê nerî gund mekteb tune ê zehmet e ne sincê kesî jî ve ya ca were dewam dike. Ê baş e me te nas kir em kêfxweş bûn. Sağ ol gelek spas. Tişkî tu wekî din ji me re bêjî em karin te godan. Wellahî Memleketê me jî yanî memleketin gerçekten xweş e. Qiziltepe bijî, Nisêbîn bijî, Midyat jî, Mehsertê jî û bölga me çiqas vegerin yanî ji wan jî baş e. Îmkan dayên li mesela emeklî bû be ku genç yaşta ji ve eye tawan çêbûye. Ji xwe re bên gund îmkan dayên li te çikî bikin xweş yanî heyata gund ji heya şehîrê xweştir e. Îca îmkan e binerê her kes ji elêmî şehîrê çimkî ya. Sağ ol birê min gelek spas. Merhaba Işter. Merhaba Alan Serçava. Îro li kîjan gundî nî? Em îro li Xirbê Mirîşkê ne. Xirbê Mirîşkê gundê ku ye? Gundê Omeriya ye. Mesef em ji Omerî ne, ji gundê Omeriya ye. Em karin te nas bikin. Ez navê min Beşîr e, ez ji layê Mehmûd im. Ji mala Mihemed e, ji xirbê mirîşkê me. Ev çûkaniya me hemû li vir em em li vir mezin bûne, em li vir çêbûnin. Ê baş e. Baş e xwe dibe hesab e. Ê çend bavik li gund heye? Bavkê me du sê çe em pênc bavik li gund in. Pênc bavik li gund. Tu karî van nava bêjî vekînî? Em me ez wa em ji xwe dest pê bikin. Em ji mala Hemed in. Mala Hesen hene. Mala Osman hene. Mala Osê ji wan re dibêjin. Mala Eliyê Emer heye. Mala Elîkê heye û mala Sedo hene di gund de. Ji van bavka hîna li gund in ya ê giş derketinin ji gund? Ji van bavkana malik ji mala Hesen maye û yek ji mala em mala Mihemed sê malê me hene di gund de û mala Sedo jî malik heye wekî di kes di gund de nemaye. Ê van nê weyê te ma bavkê te got Ji derketinin çûnin kîjan bajara, li kîjan dewletan tu karî ji me re bêjî? Wala ev ê ku ji gund derketine êdî vê de Tirkiyeyê bê dê her kesî bi şiklekî çûnin ê çûyî Stenbolê, ê çûyî Îzmîrê, ê çûyî Qiziltepe, Mêrdînê, Adena, Mêrsînê vesaire bi şiklî bela bûnin. Her yekê li cîkî nin. Kesî Tevayî li ba hevdu kes tune yê bêdî. Her kesî cîkî ji bo kar û şixul û sebeba dinyayê bêdî. Her kesî derketine ji gundê xwe, çûne sebebin her kesî li cîkî nin. Dema ku tu li gund bû, jiyana we çawa diçû? Zemanê ku em li gund bûn jiyana me êdî bi tişkî çîk me em ê salê heft heşt meha em ê bixebitiyana hemû ji bo çar mehê çele qûtê xwe yî. Salê ku me danîna, bi vî şiklî kar û xebatê me ev bûn. Ê her kes wexta îro mesela wexta kesaxê ye, her kesî wê kar û şixulê xwe yê xebata xwe bikirina kesaxa xwe, kesax xelas bûn, dû wê de paleyê tê, bi dû paleyê de êdî rez in, vê de li cem me biîvê di me henin, rezê di me henin, her kesî bi miştaxeyê xwe, bi tiriyê bi tiriyê xwe yê ku dikin mewîş ê miştaxê van çêdikirin. Bi dû vana de êdî dibû wexta mitbexa. Mitbex jî dimsa xwe çêdikirin, pelûla xwe, beniyê xwe çêdikirin. Bi dû vana de êdî dibû çele, ê wê qûtê xwe yê çele danî na îca wê çele rûniştana, berf û baran bû, şilî bû, kar nedibû. Wê li vê dekê wan çar mehana wê ew qûte teba xwe yê heşt meha ku derbas dikirin hemû wê wan çar mehana wê bixwarina, carê ku heyat dest pê dikir ji niv de dest bi heyata xwe dikirin. Bi vî şiklî carî kar û şixulê xwe dewam dikirin. Êdî em zemanê me em em zaro bûn, em sibehê li ber ber heywana bûn. Me bi şiklekî em ê biçûna, em ê biatan nav gund, me nê ji xwe re bilîstana, me bi topê dîst, me bi lîskin men hebûn, me me digot çirê, me bi çirê dilîstin, me bi xezalê dilîsti. Êdî heya saet deh duwazdeh şevê em nav gund bûn, me ji xwe re dilîsti. Ne heyata me bi vî şiklî em Te got çirê û xezalê. Tu karî ji me wan veke bê tişkî çawa we dî? Belê çirê menê wek hawê alanik me wilo bi çîk hebû fireh hebû ya li ser xaniya menê bilîstana xanîn wilo go mezin bûn fireh bûn bêdî me vî şiklî me em ê bibûna heval her şeş heft heb Wê bibûna du partî me hevdu dikir hevalê hev dikirin û menê bi wê çirê menê bilîstana. Êdî wê yek di nîvê wilo xêz çê dikirin nava wê xêzkê dirûniştin wê ê me em li dora wê ê go wê dîca li çira wan xistan neqeba du hebar go kesî destê xwe nedana ê wîna negirtana ew dişewitî ê ji ê hundir û yek ji wan dişewitî wilo yek bi yek yek bi yek kevir di nîvê Meydanê de bû gerek ew kevir hicet bikirina, pêhna xwe bidana, lingê xwe bidana wî kevirî kî ku karîbana yanî wana zora wan bibirina ku lingê xwe dan kevir û pê de êdî ew oyîn diqediya di wir de. Digo ê me em bûn yek û hûn man sife hûn man li paş man man bêdî îca bi şiklî hevdû diguhertin ew çi rê bû. Û Xezalê jî kê me dilîsti êdî îca Xezalê ew jî cardî bi hevaltî bû. Ew xezalê jî bi şiklî îca digeriyan li nav gund xwe vedişartin. Wê wana bidîtana ku wan didîtin, dihatin kevrê wan hebû digot ev hiceta me ye, em ê vî kevrî, em ê destê xwe bidin vî kevrî, hûn şewitîn. Me wilo bi vî şiklî jî me bi xezalê dilîsti. Çîk hebû, lîskî me yê dijî hebû a siwarî. Ew çi bû? Ew jî kê li ser pişta hevdu siwar dibûn, heval bûn cardî. Li ser pişta wan siwar dihatin digot em ê ji wî serê gund em ê herin heya dawiya gund, em ê herin mala filan kes. Ji wan re bêjin bê siwar li peye, peye li siwar. Diçûn wê malê ji ev tişt ji hevdûr digotin digot ji xwediyê malê re digotin digot em hatine mala we siwar li peye ya peye li siwar. Êdî ja ew wijdanê xwe diyê malê dima. Digo na bira siwar di siwariya xwe divegerê yan jî digo na bira peyel siwar bê. Îca ê ser wî dadikete ew lê siwar dihate. Ew jî lîskik bû. Yanî ew jî kê bi vî şiklî ew me têr derbas bû yanî. Em vana nayên ji bîr kirin me em vana heme em pê ew bûn hîn jî di aqlê me di mejiyê me de yê nayê ji bîr kirin vana. Hezarê me yî na na nizanin van tiştan hana ji ber ku nekirine nizanin. Te goya we berê vana dikir hesreta wê hîna dilê we tey ya na? Heya tu bê bes. Anha bi vî halê xwe jî kê got bibê em ê cardî em ê bi wî şiklî em ê eynî wê çirrê wê xezalê wê siwarbûna xwe em ê cardî me ê herin û bênin û em ê bikin. Îdî ca ew şerd û îmkanê me û wext û wesayîre nemayî bêdî em ji wî tiştî re hebkî kêm manin. Te got berê me qûtê malê datanî derdê we nedima. Belê. Ê ana derdê we çi heye? Ana derdê me êdî wî çaxî dar û ber sal bi rehm bûn. Dar û ber qûtê wan dihati ji te bêm ji biîva bê, ji mewîja bê, ji dimsê bê yanî van tiştana na dihatin. Ê ji xwe re datanîn datanîn êyî wan nî go zêde dima difirotin. Ji xwe re pê erzaqê xwe yê salê ku îhtiyaca wan hebûna arvanik bana yan ji xwe re tenegak rûn bistendana yan ji xwe re kîsik şekir bistendana ji xwe re van tişta xwe yanî qûtê xwe yê salê datinê birxulê xwe. Genimê xwe bi vî şiklî dikirîn, wan hazirlixa van dikirin, bi vî şiklî ewa xwe dikirin. Êdî ca îro ew ew hebûn nemaye. Ne kes xweşik milka ê yekî got biçînê jî kê wê çandina wan got bi ancax ya bidin heywanik xwe, heywanik wî hebî ya heşa çêlekik wî hebê, kerik wî hebê, bergîlik wî hebê, karibê ya çar heywanê wî serbiçûk hebin, mêşinî hebin, bêdî van heywana na ji xwe re bi cî bike yanî yên bidê wana ancax wana karibê xweş van sê mehê çele derbas ke. Yani wekî hebûna gundan nemayê wek berê. Ne kes xwe bi wan ve zêde çandina wan û ew teba wan û ew çîka wan nemayê û kêm bûyî yani heyatê bê bes kêm bûyî. Hebûna wê tune ye ana di gundan. Na. Debarî ana hala hazir di vî gundî de em wilo bê de di vî gundî de hebûna vî gundî tune yî bêdî. Gund sî çel mal jî hebê bêdî car di jî debara xwe nikarin bikin. Ê debariya wan li ser çi yî li gund? Debariya wan ana ka ê ku heywanik wî heyî karibin li ser heywanik xwe yan jî kê çar biîvî wî hebin ji xwe re zemanê biîva de ku hat ji xwe re ew çar biîvê xwe çinîn yan jî kê rezî wî hebê ji xwe re tirî miriyê xwe bikê mewîj bikê yan dims şîra wê çê bikê ji xwe re bikê dims zemanê dimsê yê bastêqê yê ê îmkanî yê hebê ji xwe re karibê bifiroşê zêde bê wê bifiroşê nebê ew jî ma cardî bi halê xwe wê qûtê xwe yî salê dênê ji bo sê çar mehê çele wê rûnê wê bixwê wana jî û wilo bi vî şiklî wekî din jî kê bêdî alîkariya wan ê însanê wan ê ku li derve hebê alîkarîkê ji wan re şandin şandin neşandin bi vî halê xwe wilo dimînin. Navê Xirbemirîşk ji ku tê? Navê Xirbemirîşk ev navê esas navê gundê me ne Xirbemirîşk dibê navê gundê me gundê kevn e bêdî vê. Navê gundê me gundikî kevn e esas navê wê dibê Zorava bû navê gundê me. Êdî ca piştî ku di wî zemanî de Berî Cumhuriyetê de piştî ku van derana vala bûn, piştî ku vala bûn û pê ve êdî ja ji niv de gundî mindî hatin, ey însan mînsan hatin van dera gund ava kirine. Dibê xirbak hebû li vê dekê jêr digo mirîşkik bejî tê de hêk kiribû. Mirîşka bejî tê de hêk kiribû, îca digo digo çi digo her ba wî xirbê mirîşkê. Yanî herin her ba wî xirbê mirîşkê ya heywanê li wir girêdê ya her kevirkî ji wir bîn ya her tişkî bike ew jî serê gundê ye. Ji ber wê yekê ve îca bi navê wî xirbî vê dekê ma xirbê mirîşkê. Êdî ca hatin qulpandin bûn tirkî jî îca kirine Tavuklu köyü bi tirkî bi kurmancî jî xirbê mirîşkê ye. Li ev nav ji wir de hatiye. Ana navê gundê me jî bû gundê Biîva. Me qulpandî bi na ew cardî jî bi nav bi bi naskirina gund wê cardî bimînê xirbê mirîşkê bi navê xirbê mirîşkê wê bê naskirin. Ê hûn wexta Tu qala pênc bavka tu bike. Ev pênc bavik ji ku hatin vir? Pênc bavik. Em bi xwe em em sê bavik in. Em em in û mala Elî ne û mala Hesen zarê di apê me nin ew jî. Em vana tev em ji bavkê Esmer in. Bavkê me yek e em bi eslê xwe em ji Stewrê hatinin dibê. Wilo dibêjin pêşiyê me. Me me nedîtin de wilo dibêjin em ji bavkê Esmer in ji em ji Stewrê hatine. Hatine Ebşê û ji Ebşê hatine Kersivanê û ji Kersivanê bavik me hatî vê dekê. Du bira ne hatine vir. Bavkê me bavkê Esmer in. Yanî em sê bavik in ema hersî bavik jî kê jî ê yekîn in. Mala Esmer in bêdî me gundê me. Te got ji Mehsertê berî bên Mehsertê li ku bûn? Hûn wêya zan? Berî bên Mehsertê li Kersivanê ma ji li Kersivanê manin, berî Kersivanê jî li Ebşê manin û berî wê jî li Stewrê manin. Wext ana tiştê tu dibêjî serî ji Mehsertê hatine? Ne ji Mehsertê, ji Stewrê. Stewrê, Stewrê pardon. Ji Stewrê hatine, berî Stewrê? Berî Stewrê em nizanin wêya. Em nizanin. Ê texmîna te van tiştê tu dibêji çend sal çêbûyî? Vayê du qirn çêbûn yanî du sed sal çêbûyî zêde bê erê du sed sal çêbûyî got vê dekê avayê du sed 250 di ez wa bêjim li gor dar û berê xwe li gor. Kalkêt xwe em bivêjne 250 sal rehet heye. Berî wêna êdî me, me nedîtine bav û kalê me di êdî ê ku hatine vê dekê kalkê me hatine vir. Ew jî bi zemankî ji vir koçber bûne çûne hêla Wêran şehrê de çûne beriyê ji xwe li wir bi kar û şixulê xwe bi xebata xwe bêdî ji bo sitara xwe bikin û piştî wê jî vegeriyan hatine gund hatine gunda mal û milkê wan li vir mayî bêdî cardî vegeriyan hatine li vir cardî hatine gundê xwe li gund manin îca ji xwe re ava kirine li gund manin xanî ava kirine li gund manin bêdî. Ê li gund Teaziyeyê vî, mekteb, salo kocayê, qehwe, tiştik heye? Na li gund bes mekteba me heye. Mekteba me jî ji ber ku kes di gund de hala hazir zarokê ku herin mektebê bêdî wê hebûn de bêdî ji ber ku hindik bûn diye siqintiya me ji wê bû bêdî mekteba me anaka heye ne ku tune ye ama ji ber ku zaro tune neherin mektebê Tê yekî ku here jî yek di dun in, ew jî kê diherin Mehsertê ya wê herin Mêrdînê wesayîre bi şiklekî ew jî xebatê ewa xwe xwendina xwe vî şiklî debar dikin. Ê li gund berê civatê we çawa diçû? He cifatê me bi piranî çele bûn cifatê me. Ku dibû çele wan çar meha Çawa ji te re bêjim, kar û şixul nedû, dinya şilî bû, berf dihate, baran dihate, her kesî ji xwe li mala xwe bûn. Ya mêvanik bihatana gund, ji derve de mêvanik bihata gund, wê rojê gundî hemil wê li wê malê mêvan bûn. Heya saet di du siyê şevê jî kê diman, şevhêrka xwe wilo bi vî şiklî dewam dikirin. Yanî sohbeta wan ew bi wî şiklî bû. Qehwe mehwe tune bûn li gundê me. Hîn jî tune nin, qehwe tune nin. Ê civatê we cê hûn lê rûniştin we çi dikir? We qala çi dikir? We henekê we çi bûn? Qerfê we çi bûn? Mal bûn. Ew însanê me yê ku dihatin gund eger kî dengbêj bana yan jî kê çîrokvan bana, însanên navsere bana wê ji wan re çîrok bigotana, ji wan re mesele digotin. Heyanî saet 11 12 şevê bêdî yek di duwê şevê jî diman. Wê çîrokê xwe wê pirê wan nediqedandin, bi cîh nedikirin, digot bira wê heyanî cîkî bigotana jê pê ve digot bira amayî bira bimîne sibehê em ê ca ser dewam bikin bêdî. Çîrokê xwe jî wilo nêvcî dihiştin, timam nedikirin, çî zeman têrê nedikirî çîrokê wan xilas bibûna. Şevhêrga wan di mala de bûn, mêvanê kîjan malê bana ew însanana hemil wê malê bûn, cifata wan li wê malê bû. Ê te xweş got. Çîrokek tu zanê heye? Çîroka em pirê navê çîroka zanin ama ez niha ez nikarim bêjim nikarim ser hevdû bînim ez bêjim. Çi qesî zanibû wê ya bêj. Ê çîrok pir bûn bêdî wan çîrokana. Çîrokê Benî Hilalya hebûn, a Ebû Zêd hebû, çîrokê di Ça bêdî ji bîra min çûne bêdî nema xweş tên bîra me jî em de tişt nazan ama em ser hevdû nayîne wek wana em bêjin. Ne wek wan, çi dijî Yanî. mabe yeka tu zanibi tu karî ji me re bêjî. Walla walla çîroka ku ez ez ser hevdû dibêjim ez êdî ez ez tişkî dî bêjim êdî li qusûrê ne ez hekî rehetsiz im. Sabe re bi bêdî ji ber wê yekê vê ez ez xwe de ew dibim xwe difikirim bêdî ew çîroka ku ez ser hevdû bînim ez wilo bêjim bêdî. Ê tamam hat bîne te tê ji me re bêj. Tamam bê tamam bêdî. Ê qerf heye li cem te qerf henek. Qerf heya tu bê bes em di gund de em dibên gasîn. Yanî wilo a wek meydanekî alanek me bû me jêr digot gasîn ber derya ewlo vekirî bû me li wê gasînê çawa bêjim bêdî sînema me bû. Şaniya me bû bêdî tiyatro bû. Her tiştê me li wir bûn. Me bi zaroka re, bi zilamê mezin re, bi pîreka re, bi kam kê em wek heya tibê bes me zêde zêde me hevdû me me hevdû dikenandin yanî ew tiştê me heme bi wî şiklî me me derbas kir. Ê wana çi bûn? Çi bûn? Me henek dikir li hevdû. Çi bû wê heneka? Wan henekê me bêdî çi bûn? Menê Çawa bêjim bêdî ana Yaw ew mera û tûpişka û nizanim çi qîzik apê me hebû bêdî. Min min dest bi çixarê kiribû. Min nih dest bi çixarê kiribû. Min tûtin vedixwar. Ez çûm çolê min heşa min tûpişk digirtin. Min bêhna ewil min teriya wan pirtikê cihê ku mirov ve dan min jê dikir û saxî min ê têxista qutiya xwe û ez ê bihatama. Ez ê bihatama yekî ku wilo bitirsiyana jê çik bûna ez ê biçûma ewil ez ê biçûma ba. Ez hatim îca min got ka min got ka tûtna min e ez hatim got ez bêm got banê kirênê gola got tu pişkanî te. Min got na wila tiştek mir tune min got destên vala ye. Min qutiya xwe ma hewlo min da dest. Min got ji te qutiya min tije tûtin bik. Kir nekir derî ve nekir. Cam vekir min camêr min da dest. Min da dest min got tê tê ji min re tê qutiya min tişe tûtin bikê. Min çawa qutî da dest û hebikî paş diçû got herê tûtinê dagirê û min dî hewar bi hundir ket. Hewar bi hundir ket. Min got wer devê derî veke ez ê bêm. Min got tişkî bi te nake tiştik wexta qutî vekir dî got tu piştê de yî û sax û tev qutiyê û tev diavêti. Min got, min got ka devê derî veke ez ê bêm ez ê rajê me tişt pê tune yî tişt te nake. Heya hat devê derî vekir û got he reviya bi derve direviya çû. Çû min raj qutiya xwe min raj tûpişkê min şikenande. Min mer digirtin bi saxî. Yanî wilo ew henekê di me hebûn îja tu ji kê çîk bana tenê banî na stûyî wî digot tobe li ber destê te tobe. Ew çîka xwe dikirin bêdî me yanî ew henekê me bijê tu yanî ew wek yanî heyatik bû ew jî tişkî baş xebû bêdî bi me. Dawetê we çawa bûn berê? Dawetê me got dawet dibûn Dawetê me ê li gor şerd û îmkanê xwe ê sê roja ê heftakê bi vî şiklî dawet dikirin û dawetiyê xwe dişandin, xerîb merîb dihatin, mêvan mêvanê wan dihatin, wê li nava gund a wilo aha li nav vê teyarê dawetik çêbû bêdî heftakê dewam kir. Tu karî ji me re serî qal bike bê wexta we diçû yek dixwest we çer dikir heya we dihat malê çû çû we dikir ela wê çi bû qelinê wê çi bû. Irf û adetê vê dekê hebûn, bi piranî berê ew xwestina wan pîreka û wan tiştanana berê bi qelem bûn. Û pirê însana jî ew qelen nedixwarin. Ê ku li hev vedigerandin wesayîre bi şiklî yalniz bi xisar bûn dawetê berê. Ne wekê şerd û îmkanê îro bûn û û yan bên hezkirina îro bûn û wî zemanî wana nabê wek hevdu. Êdî wî zemanê zemanê ku diçûn dawet diçûn ji xwe re însanek ji ne ji gund bana ji gundikî dora xwe bana ji gundikî xerîb bana ji xwe re însanek bixwestana. Êdî ca birra xwe dikirin û hevdû nas dikirin wesayre bi şiklikî êdî ca piştî wêna wê biçûna wê bigotana kanî îca gunehê me çi ye ka barê me li me kin em ê li gora wê em ê barê xwe em ê xwe bi cî bikin bêdî îca digot hûn ê wiqase pere bidin qelenê wê wiqase zêrê wê zînyeta wê. Wana çi bûn? Çi bûn? Wî çaxî zincîr bûn. Zincîr bûn. Îcar ê got digot metrak, ê got digot metre û nîvik, ê got digot na du metre zincîr. Yanî ew jî tişkî bê usûl bûn. Tişkî bê usûl bûn. Ê got digot bazin. Ji xeynî wê îcar digot hûn ê xelata bidin. Ev xelata birê wê ye, eva xweha wê ye, eva xalê wê ye, eva apê wê ye. Ê her kesî îcar bi şiklekî wan xelatana jî navê wan jî li wan dikirin. Ê pere bûn, ê heywana bûn, ê heşa Digot nizanim tê demançakê ji min re bînê, ê got digot nizanim tê çi ji min re bînê. Yanî bi vî şiklî bûn ew irf û adetê wan û xelatê wan jî bi van bûn. Ê a te çawa bû? A, ê me ne li vir ê me ne li vir zewicîm. Tu li ku zewicî? Ez li Îzmîrê zewicîm. Ê ma ne ji vî gundî ye? Na ne ji vî gundî ye, ji gundikî din e. Ê min ez wan ez wan zor û zehmetiya ez ew nebûm bêdî ê min. Na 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 ê min ez wan zor û zehmetiya nebûm. Ê te got dawet çend roj derbas bûn vir? Dawet ê bim ya kêmayî kêmî sê rojan nedikirin berî ku bûkê bînin bi rokê didwa wê dest bi daweta xwe bikirina û ji heya ku herin bûkê bînin. Got anîn û pê dijikê Piştî wê bi rokê didwa cardî du roja yanî kê mayî çar pênc roja daweta xwe dikirin û jê hebû jî ki nava du roja de ew daweta wan xelas bû li gor şerd û îmkanê wan û li gor xebata wan û mêvanê wan bin qerebalix bûna vesaîre mêvan der hebûna gelkî gundin vê dekê tu bikê nekê însan in mal in bêdî ev malê di me jî kê kê mayî kê mayî bê Heft heşt însan bê, deh însan bê kar bê di wê malê. Wekî din jî kê. Mêvan got bihatana malê dor hat me ê însanê me wekî din jî kê diçûn malê wan jî kê diman bi mêvandarî. Êdî jî mero hevdu aciz nekê vî şiklî şerd û îmkanê wan her kesî li gora wê dawetê xwe dewam dikirin. Em li gund wexta geriyan gundê we pir xwediyê xerabejî tê de ye. Ji bo çî wê ya? Ev gundê me êdî piştî ku gund vala bûn her kes kar û şixulê wan bêdî stara wan van dera nema bêdî derketin piştî ku derketin û pê ve van dera nêzîkî 10 sala zêde bêdî vala ma Heme xera bûn, kesî bi yanî bêxwedî man, kesî ku wan bigerînê, berfa wan rêşkê, xaniyê wan bigerînê ya pê ew bibin, kesî wilo di gundê nema ji ber wî ayê xanî xera bûn. Îca piştî wê vegeriyan hatin, ê ku di nava wan sala jî diçûn û hatina wan bê, ê ku ji xwe li wan nerîn temîr kirin, ê ku ji xwe re çimento kirin, ê bi şiklekî evana ê sax mane, sitar mane, çend malê di me mane bêdî, yanî wekî din pirê wan heme xera bûne bêdî. Ji ber ku bêxwedî man bêdî ba û ji berfê û baranê bi şiklekî bêdî heme xera bûn vî şiklî. Ê berê teezî wexta çêdibû we çer dikir? Teeziyê di me ku çêdibûn ew teeziyê di me li mala kê bana, teeziya kê bana li wir bûn teeziyê xwe çêdikirin. Heyanî nêzî heftakê bi şiklekî nêzî heftakê teezî hebûn dima. Êdî piştî heftakê pê ve milet milet bela dibû, xerîb diçûn. Ê ku ji derve dihatin xerîb bûn, dihatin diçûn bela dibûn. Bi dû wê di carî teziyê wan teziya wan hebû, dihatin malê ema ne wek şixulê mala gund gotibê wila tezî û rûniştîn û ewa wan heye ema malê me mala me di gund de mala teziyê tune ye. Berê wexta teezî çêdibûn milet çawa alîkarî hev dikir? Ya da çilo saygî didane? Ew teeziya ku çêdibû xwediyê teeziyê bi xwe zêde ewa wîna nedibû. Çawa bêjim bêdî teba wî ji ji wan mêvanê wan re xizmetkê ji xwarinkê ji tişkî cîranî wî, mervî wî ya gundiyî wî her kesî bi hev re bi şiklekî alîkarî bi hev re dikirin ew siqintî nedibû di nav wan de yanî kêmasî nedibû di nav wan de bi vî şiklî dikirin. Baş e. Ê berê wexta televîzyon û radyo wan tune bû. Çawa bû gund? Ew ku radyo û televîzyon tune bûn îşte şevhêrk bûn. Şevhêrkê me bûn, malê bûn her ji her rewê biçûna cîkî li malkê wê şevhêrka xwe li wir bikirina, sohbet dikirin. Bavê me, apê me wan, êd me yî mezin ku çîk dibûn li wê cifatê bana ew diştaxilîn. Me hema me wan guhdar dikir, ji me wê mesele nibigotana, wê qala xwe bikirina, qala zemanê xwe bikirina wesaîre bi şiklekî şevhêrkê me, sohbeta me bi vî şiklî derbas dibûn. Li gundê we hunermend, dengbêj, serokwezîr jê derketinin? Henin. Kî nin? Êdî çawa ji te re bêjim bêdî. Hene êdî zaro ni cahil in niha derketinin. Êd me yî kevn. Ê kevn. Ê kevn kesî wa got bê tu neyê êd me yî kevn î dengbêj bin û çîrokvan hebûn. Rehma Xwedê li mirî hezira li wan bê. Apkî me yê xalê Brehîm hebû, Brehîmê me yê mala ap me yê Elî bû me ji wan re digotin. Ewî çîrok digotin. Wê bata biçûna kîjan malê şevhêrkê, muheqeq wê rojê li wir şevhêrka wan heya saet yek di wê şevê berdewam dikiri, çîrok digotin. Çîroka wî xelas nedibû, dihişt adnî rojê sibehê. Baş e. Ê tu Dengbêjî megbêjiya te heye? Strankê tu karî ji me bêjî? Na wala dengbêjiya min tune ye. Strana tu nizani? Ez nizanim bêdî. Ez tu zani wek. Ez nizanim. Yekê ji me re bêj. Mam ji bo te hat. Na na ez nizanim ez sax vere bi mala wa ve hûn hatin we me û gundê me û we me da naskirin maliya ava bes bawer bike ez ez ser hevdu naynim ez nikarim bêjim. Apo, te çiqas got, bine veya êşdar bimîne, heya torun torunê te hebe bibîne. Em wê dixwazin. Amaca me ew e, armanca me em we bihêlin. We re tiştê we hûn zanin nemre. Sax be re bi bêdî. Tu bawer bike nikarim bêjim. Ez bi xwe ne bawerim ku ez bêjim bêdî. Ez nikarim bêjim. Tu ji me deqakê jî bêjî. Besî me. Ne ne mesele deqakê ez nikarim bê ez ana bi te re xeber didim. Şekrê min dadikevê bêdî ez ez bi xwe ez bi xwe ne nexweşiya şeker bi min re heye zanê. Şekerê min dadikevê ez ez bi xwe min gava min qedehek şekrê min heye di bîrîka min de. Ez ez karim şekir jî bixwim ez naxwazim ez devê xwe xim bêdî. Sax bere bêdî. Rêçika xwe bine rehetîya xwe. Ji ber wî ayî ez xwe bi ser hevdû naynim ez nikarim bêjim bêdî. Ê de te gozê bêjî me me te qeyd bikin. Tamam sax bêre bê malî ava. Ê li gund cê dîrokî kanî bi, dêr bi, camî bi heye? Cihê me yê dîrokî go bibê di gundê me de Gasîna me heye yanî bav û kala de em li wê gasînê em heyanî saet di du siyê şevê yanî ewa me wir bû li ba gasînê bû me li wir şevhêrka me bû got dinya dibû havîn germ dibû bêdî piranî çele na zivistanê na got dinya germ dibû havînê em li wir bûn heyanî saet Nêzîkî yek di duwê şevê em li wê dekê bû me ewa xwe li wir di derbas dikir. Gundê me me got gundikî berî ava bibê li vê dekê şikeftê di me li di gund pirin. Şikeftê yê berî me got li vir ava kiribûn. Evê dekê mesela ev teyar em jêr dibên teyara golê. Berê vir gola gund bû. Gola gund îca ka gund li ku ava bû, li dora vir ava ye, li van dere çunkî vê de hemû şikeftin. Hîn jî vekirîne mezerê wan di ber de ye heta mezerê neyê me misilmanan e em wilo bibêjin ê berî me ka kîn li vir em nizanin. Îca ji ber wê yekê vê vê de jî gola gund bû hîn jî bi navê vê teyarê dibê teyara golê. Gola gund bû. Wekî di hala hazir tişkî wilo biçîk di gund de nemayê bêdî. Ê camî ser dêrê çêbû yoksa camî wextê xwe bû camî? Na, piştî ku gund ava bû pê de camî çêkirin. Camiya me jî val vê dekê li serê mezel de ye. Camiya pê ew gundî ya çêkirî camî. Bi cih kiriye. Ê ku hatin gund ava kirine, gund wî çaxî camî wan çêkiriye. Ê cê ziyaretê, cê seyranê, cê kanî ki keb heyî mero lê bigere heye? Na wela kaniyê me li gund ava me ava çala ye. Li gund kaniya me tune ye, ava me tune ye. Ji alî avê jî di sarincik heye ji gund re çêkirin, ji bo mektebê çêkirine ew jî gundiya Êla xwe danî ser got bira got em ê jê bistê em ê jê avê bînin ji bo heywanê xwe ji bo vexwarina xwe wesayîre. Yana ava me a çala ye. Ziyaretê me di gund bi xwe tune ne. Cihê seyranê got dikirin diçûn çol mola di ji xwe cihê kulo rast ser tehtikê tişkî ji xwe dikirin yana wekî din tune ne li di gund de. Ê jiyana te de tişkî wilo te pir hadis kiribe heye? Êdî heye, heya tu bê bes heye. Ya ku wilo te pir hadis kirî. Êdî em em zêde zêde aciz bûne. Heye di gund jî heye wekî din jî heye bêdî. Ya heyat e, micadela dinyayê ev e, tevgera dinyayê bêdî. Bê şerd û şirût nabe, bê zor û zehmetî jî nabe. Tişkî wilo pir kêfa te anîbe heye? Tişkî go kêfa me anîbe, em di gund zemanê go em em di gund de bûn, em em wego dinyak din bûn, em wego yanî ew wan tiştana nayên gotin, yanî gerek tu bi wan tiştana tu bi dibê ya dibê dîn û gotin nabe yek, tişkî go tu tu bibînê baş qey Û bi gotinê tişkî baş xeyê. Ê got wî di wî zemanî de di wê biçûkaniya xwe de wan tiştê got te kiriye, wan rabûn û rûniştina te û tevgera te û wan çawa bêjim tu însanekî çawa bê bi wî şiklî tu di nav însana jî ditê naskirin û tu xwe didê naskirin ji ber wê yekê yanî pir zêde zêde ji bîr nabin wan tiştan a na na. Baş e. Baş e xwe. Ê tişkî tu ji me re wekî din bêjî heye? Tiştê ez ji we re bibêjim, em dixwazin ku ji bo gundê xwe, em dixwazin ku însanê me şerd û şirûdê wan ku mal û milkê wan hema hema ku ji wan biqedin ku vegerin gundê xwe û bên li gundê xwe bimînin. Ava awe rok wek îro ku ana ku. 10 15 heb zarok li vir ba 20 heb zarok li vir bana yan însanê me li van dera bana me ji xwe re wilo hem sohbet bikirina min ê tiştek bigotana nehat bîra min wê wan ji min bigotana ya wilo yê bi ya ew bi xeberdana biştexiliyana bigotana wilo bû wilo bû ya wiha bû êdî tiştê ji wana bêtir ê me emrê min ana bû ez 59 sal im. Ez meynê me teva bêdê. Yanî me çi dîtiyê me çi çi jiyana me di vir derbas bûyî bi şiklikî me gotibê dî ema ê wana hîn ji me bêhtir wê dîtibana û zanîbana çawa yê çilo yê wê hîn xweştir bana. Ji ber wî em dixwazin ku însanê me ku vegerin gundê xwe bên gundê xwe li gundê xwe gundê xwe ava bikin. Hek li vir nemînin ji xwe xanîman yê xwe Ava bikin, bêdî bi cî bikin, rokê awil û go hatin wê rajin mifta xwe deriyê xwe vekin wê herin mala xwe dirûnin. Ne kes bi wan re hesiz dibe ne ew kesî re hesiz dikin bi şiklikî. Yani em dixwazin ku van însanana vegerin ser mal û milkê xwe li gundê xwe bin, li malê xwe bin, bên gundê xwe. Em dixwazin yani hem ji bo hebûna gundê xwe û hem ji bo xwe bên. Ê spas me te rehetsiz kir. Na rica dikim bêdî. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Em jî kêfxweş bûn bêdî ji bo hatina we malî ava. Hadê xatirê te. Aran ser çavê me ora xêrê. Hadê. Merheba serçava. Em îro li kîjan gundî ne? Gundê Omeriya Xirbê Mişkê. Em kayê te nas bikin? Navê min Serhat Daş. Tu muxtarê gund î? Muxtarê Xerbê Mişkê me. Ka tu ji me dikarî hebkî qala gund bike bê gundê we çawa yê çer dike? Gundê me çawa ye? Gundê me di fazla kes nemaye. Gundê me vala ye. Ji bo nanê xwe, xwarina xwe û masrafa xwe hemû çik derketin bajara, derketin derve. Derketin bajara ji bo geçima xwe saxlamiş bikin. Li gundem heşt mal henin. Heşt malê ku li gundan ji ke ê ku ji xwe re bi heywana uğraşmiş dibe, heywancilix dike, çiftçilix dike. Heşt mal in, başka kes li gund tune yan ha. Gund de bariya gundiya ser çi ye? Ya û rezê wan henin, dimsê çêdikin, mewjê xwe çêdikin, biîvê wan henin. Genellikle gundê me darê wan biîv in. Û rezê wan hene. Kê çima wan êgo heywancilixê dike, genellikle heywancilix ji kê hebû, berê hebû. Ana ji ke du sî heb henin heywana xwedî dikin. Ê debariya wan ji ber tê? Ya besî wan e yeterlî yan ne qelebalix, nifûsa wan heta ku ne qelebalix be yeterlî yan ha. Ev camiya we ye? Ev camiya me nê kevn e. Ka camiya we em karin lê binerin? Erê, em karin lê binerin. Dîroka we camiya we çend sal e? Mifta we nebimir. Neterê. Herê miftil mal e. Dîroka wê tu kar ji ber qal. Karim wilo nav gund e. Ka ji ber dîroka wê qal bik. Ya û çîroka wê ez fazla nizanim tişkî li vir. Çend salê wê çêbûye teqrîben? Ya willa 200 sal jî ke 300 sal jî ke çêbûye. Gora ku behsa kal û kalkê me dikin yanî 250 sal jî ke çêbûye 300 sal jî ke çêbûne. Ama berî me jî ke yaşamış bûne li vir. Ev camiya me ye. Camiya we ne ser ser mêreyî ne were. Na, na. Erê. Desta çêbûye. Desta çêbûye, kal û kalkê me çêkirin. Berê niha bi 100 salî, 150 salî çêbûye. Gundê we heya Tirkê park heye, gişt parkê nebûyî wek goriyê wê? Parke nebûyî, îsal sê sal dest pê kirin. Kêmaniya me heye, înşallah wê dewam bibe, wê çê bibe, ew jî kê wê çê bibe. Gundê we xêniyê xerabe pir tê heye. Xêniyê xerabe pir in. We got berê jî ke ewlî jî ke mişter got Hemû çik derketin derve ji bo geçima xwe saxlamîş bikin. Êgo çûnin gencê wan manin, gencê wan jî ke gund nedîtinin nayên gundê xwe. Ê îxtiyar jî ke ê mezin jî ke qeweta wan hew dikê. Hew karin bên îşkî bikin li vir. Ê ciwan êgo ji destê wan bê îşte êgo anha li vir in jî ke heşt mala yek îxtiyarek me heye li vir. Ê de hemû çik ciwan in. Yanî gona ciwan bin zaten li gunda kes geçima xwe nikare saxlamîş bike. Wek berê zarokê wan qelebalixî tune ye, nifûsa wan ne qelebalix e. Ê çend bavik li gund heye? Pênc bavik li gund hene. Kî ne vana? Mala bi Hemed ezbeta me ye, mala bi Hesen mala apê me nin, mala Elîkê mala apê me nin. Mala Mala Elîkê Migo, mala apê me nin. Mala Osê heye, mala Elî Emer heye. Em gişkî ji bavkî ne yana? Em hemû çik ji na. Du ezbet ne ji bavkî ye. Mala Osê, mala Elî Emer ayrî nin. Ê di pênc ê di hemû çik ji bavkî nin. Hûn heslê xwe ji vir hat, hûn ji vir in yoxsa hûn ji derek din hatin bajar? Gora ku dibêjin Kersivanê hatin, en son ji Kersivanê hatin in vir. Wekî din ji ku hatin? Kalkê me Esmer ji Kersivanê, Stewrê hatin, Stewrê Dusiya ciha geriyan nehatin îja çûnin ku îja ez tam tarîha wêna nizanim. El vir yaşamış nebûm. Ez jî ke ez ji Malatya hatim vir. El Malatya rûdiniştim. Ev dora gund wexta min rê pir bi hîvdarê wê bi hîva heye. Erê gundê me genellikle bi hîvê wê pir in. Ser bi hîva debariya wan wek go baş e. Bi hîvê me go bigirin sala go digirt xweş digirtin. Berê behsa wê dikirin mîsal go bi hîv didan hev gêra wê dikirin. Hinkî hebû maşallah. Ana jî ke kes li gund tune ye li wan nanerin, terifandina wan nakin, tevirdana wan nakin, cot cotê wan dor dirûst nakin. Ji bo wila hebkî kêm bûye ama dîsa jî ke di bölge de genellikle bêhvê me ji di Omeriya de em pir ê me heye. Salê me di gund de bûn, qelebalix bûn, nifûsê wan qelebalix bûn. Di malkê de ne dehebe bûn, diçûn palaya xwe wan xelas dikir. Teba wan hemû çik destê wan de bû. Xwîdana wan bû. Ana hemû çik makîna ye, hemû çik pera ye. Xelas nake. Su tesisatçısı bû. Wa, İnönü Üniversitesi. Ne salê me li vir im. Li wir bûm 2010. Ez 2017 de hatim. Min dest xênî kir. Ez hatim min dar malê xwe min çî kir. Min got bis ez ê navê çi ye? Ez ê dest temel bikim. Min xênî çêkir. Haway mêvanê min çûn wir. Li belediye başkanı laya pîwî ê qezê. Pismam. Ez vay te ma. Yek jê ev e. Ev fazla yıpranmış nebûye. Herhalde mezelê ji bo zarokê biçûçik e. Ê di ser wê girtibûn. Yani yani di bin dîwara ana tu bigere van dera hemû çika hene. Hene. Na. Sadece TRT Kurdî di me yayınlamış kir program kedi. Kes nehat li wan de neneriye. Gundî olarak em zanin. Muxtar gund mekteb tenê xwe dizan me taziye diya we tune. Taziye ve me tune ye. Taziye ve me tune ye. Em teleb dikin, em teleb dikin ji hikûmetê ji dewletê re ama em binerin got çê bikin baş e. Em em ser disekinin, em dipirsin, dibin nüfusa we hindik e. Li gund însanê we hindik e, xêniyê we ne avekirî nin. Ji bo wilo xwe nadin ber. Ya alîkî de heqlî nin. Cikê ku sîh malê wan hebe nayên heşt mala çê nakin. Yani. Ew cenazê me tên, taziye tên, dirin mehser tê datînin taziye wî. Mehser tê nêzîkî sê kîlometre ye. Walla miletê me ku êga qeweta wî bikê vegerê li gundê xwe vegerê xizmetê ji erdê xwe kal û kalkê xwe bike gundê me wê gelişmiş bibe gundê me qelebalix çêbibe kêfî wê çêbibe öğrenciyê me çêbibe dengê zaroka li vir bê wê dengê wan xweş be em dixwazin ku însanê me vegerê gundê xwe. İnşallah. Ax û bav û kal kalkê wana ye. Oğur be ser serê min ser çava. Ser serê min ser çava estağfurullah. Merhaba ala ser çava. Em îro li kîjan gundî ne? Em îro li Xirbe Mirîşkê ne. Xirbe Mirîşkê gundê ku ye? Gundê Omerya ye. Em qey te nas bikin? Ez Şêx Mûs. Şêx Mûs navê bavê te, navê kalkê te? Navê bavê min Mehmûd, navê kalkê min Bekir e. Bekir e. Belê. Li gundê we debariya we li ser çi ye? Debariya me li ser heywana ye. Heywana, tu heywancilixê dikî? Ez heywancilixê dikim. Baş heywanê te hene? Ehe. Te dikar pêş me? Belê dikarim pêş me. Ehe. Ehe. Ka kahrik ku de aval aval aval. Van van li vir in. Aha. Aha. Vana ê nihin? Eva ê nihin îsal zanin. Îsal zanin. Bele. Heywanê te tenê ne? Na van ê di ba hewşê de ne. Evet, kayrê dîk te jî hene. He, wan mirîşkin, dîkin. Tam organîk wê çayê. Em çawa bikin, em hatin. Em li metrepola bûn. Ev îsal heft heşt salê min hatime. Ez û xanima xwe tenê. Ez Stenbolê bûm. Stenbolê bûm. He. Ew de mirîşkin. Mirîşkin. He. Hûn mirîşka çilo li wan dinerin? Valla mirîşka havê de cihê wan e. Bes sadece vê de cihê wan e. Hemîş derve ne, mirîş derve ne. Mirîş derve ne. Êm mê mêwan? Êm mê mêwana em. Carna yem didim wan, carna jî kê ez genim em genim didin wana. Yem em yem zêde nadim wan. Wexta ku nih wan tînin bigo gelişmiş bibin hepkî mezin bibin firê kevin em yem tînim jê pê vê carê ez em genim didin wana. Em genimê xwe didin wana. Hevan pezê me jî kê heval heval kozê de ne. Aha heval. Kozê de ne. Ehe. Ehe. Heval. Mirîşkê me û û heywanê me jî ev e. Ê debariya te ji ber wan tê? Wala ev aya li vî welatî ji xeynî heywana pê ve gelir nemaye. Derê gune ne heywan bê mero nikarî debara xwe bike. Ê hûn ji heywana çû çi distînin? Em ji heywana şîr û mast û penêr e. Şîr û mast û penêr e. Em çêlîk mêlîkê wan jî kêşxwar mezin dikin difiroşin. Û ev e. Baş e. Baş e xwe dibêje. Li gund jiyana te çawa dire? Wala jiyana me li gund gelkî xweş e. Gund gund gelkî xweş in. Ji metrepola gelkî gelkî xweştir e çêtir e. Belê. Bela tu dibê ê li ji derve ê metrepola bela giş vegerin. Belê go ê go îmkana wî hebe bila bê gundê xwe. Bila bên gundê xwe. Ji xwe re deh heb heywan xwedî bikin wê wê de ebûra wan bibe. Ya tişkî tu wekî dijber bêjî heye. Tişkî gojber bêjî. Tu bêjî ser jiyana xwe tu bêjî. Wala jiyana me metrepola derbas kir. Me metrepola emrê xwe me li wê derê derbas kir me tişt xwe fehm nekir. Em hatin gundê xwe. Bê derê da xweştir e. Wexta ku yekatî û biratî hebe gund xweştir in gelkî gelkî xweştir in ji metrepolê ji welatê de. Ev karek te sê karê em razî He. Abi em kêfxweş bûm me te nas kir. Ser serê min ser çavê min hatin. Ez jî gelkî kêfxweş bûm bi hatina we. Gele çokê gel. Were çokam wer. Wer wer. Aha wa êdi hatin. Were çokê wer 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 wer. Kaç kış kış kış. Hadi hadi hadi. Hadi Bili hadi hadi hadi. Were çokam wer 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 wer. Were çokê wer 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 wer. Were çokê wer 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 wer. Eçke ya buraya kas. Wer wer. Were çokê wer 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 wer. Gel wer were çoka wer wer. Wer ulan kabrak wer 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 wer. Wer. Çebo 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 çebo. Wer. Wer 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 wer. Hadi hadi. Herin dur her. Her her bes her. Hadi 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 hadi. hadi. Şey. Aya. Hadi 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 hadi. Eski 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 eski. Gel eski. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Eski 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 eski. Eski hadi kaç. Çok iyi. Hadi hadi. Vallahi nizanim bistirim. Mazlum şey ha wina bigir mazlum wina bigir. Ehe. Bigir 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 bigir. Vay lo daha bijî. Eski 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 eski. War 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 war. Dijî ava ha bigir. Keroşke bigirin. Eski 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 eski. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. İşte bir yacı. İşte bir yacı. Hadi çok iyi hadi hadi hadi. Ne diyeceğiz? Merhaba. Çavayı. Başım sabit. Çavayı. Miro kijan gündü? İrem xırbe mirişkeni. Erê. Gündü kuyu? Günde Ömer'i. Mahseti. Mahsetti başı. Em gayet de nazik. Zêde kurmancî nizanim, ez ê Tirkî bipeyivim. Ez vir mezin nebûm. Ev cara çara ye ez têm gundê xwe. Ez İzmirê hatim dünyayê. İzmir'de geldim dünyaya. 6 yaşıma kadar orada kaldım. 24 senedir İstanbul'dayız. Bir ayım oldu kilise taşındım. Bayram ziyaretine köyümüze geldik. Köyümüzü görmeye. Geldik güzel, huzurlu, sessiz, sakin. Tek eksikliği köyde kimse yok. 3-5 hane evimiz var. Tabii temennimiz. Buraya daha çok insanların gelmesi, köylülerimizin, akrabalarımızın buraya yerleşmesi, bu köyün canlanması, neşelenmesi lazım. Gayemiz, niyetimiz o yönde. Seni tanısaydık. Ee, Ben medikal işi yapıyorum. Tek kullanımlık e, önlük imalatımız var. E, Türkiye'nin bütün hastanelerine e, mal veriyoruz ihale üzeri. E, Bazen ihracat yapıyoruz. Sağlık sektöründeyim. Çok iyi. İsmini söylemedin bize. İsmim Mazlum Kanat. Baba ismi, dede Ee, ismi. Babam Mehmet Beşir Kanat, dedem Mahmut Kanat. Ee, kucağındaki koyun kimi? Bu da Keçi bu mi? keçi de amcamın keçisi, yavru keçi. Oğlak. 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 Oğlakmış. Kürtçe Kürtçeyi fazla. Garip. Ee, e, köy üzerinde yani senin köyden beklentin neydi? Neyi gördün? Neyi buldun daha doğrusu? Ee, Köyden beklentim neydi, neyi buldum? Yani gelip burada daha çok insanı görmeyi umuyordum, medet ediyordum. Ama bir geldik, kimse yok, 5 hane var. Yani köy biraz hayalet köy gibi. İnsanlar gelip yerleşse e, daha güzel olur, şenlenir bence köy. Köy köy olur diye umut ediyorum. Çok iyi. Seni tanıdığımıza memnun oldum. Ee, Ben de memnun oldum, hoş geldiniz. Şeref verdiniz, görüşürüz. Apo e, genellikle li gundê Omeriya li binxetê merivê wan pir in. Belê, Ê we jî ji gund ê çûnû binxetê malbat hene. belê, erê malbatek mala apên me henin bêdî kem ji wan bê mala e, mala apê me yê Mirat. Ew evayê 150 200 sal navê de ez tam sala wan nizanim neqeba 150 200 salî di wê navê de ji gund koçber bûne derbasî bin xetê bûnin hîn li wir in li wir jî kê vî şiklî tên naskirin mala Mirat zarokê Mirat vî şiklî tên naskirin evana ji ber ji gund derbasî Sûrî bûn û li wê de kênin hîn li wir in zarokê wan aqûbeta wan tev li wir in bêdî kesî ji wan li gund hala hazir di tune ye. Ê tiştê tu dibêjî çend sal çêwî? Va 150 200 sal di wê navê dika 160 170 ez tam wê tarîxa salê nizanim. Têkeliya we çê dibe? Erê têkiliya me bi hev re çê dibe bi şiklekî bêdî ya wê mêvandarî bên ya hinek ji me însanê di me herin ber bi Sûrî di muheqeq bi şiklekî xwe dikînin hevdû hevdû dibînin. Ê merivê we yê û gundiyê we yê derketinin welatê din hene wek ku e, Kuweyt bi, e, Lubnanê bi, li aliyê Iraqê bi, li aliyê Azerî bi, Qazax bi, tişkî wilo merivê we hene. Hen henin li hêla li hêla Beyrûdê zarê apê me hen du heb çûn ew jî kê di 60 70 di wê neqebê de zemanê ku çûn û hatina wan û Beyrûdê û bi kar û şoxil ku diçûn wê dekê dixebitîn wî şiklî çûn û ew hîn li wê dekê li wan dera çûn û hîna li wan dera nehatine azib bûn çûn û hîn li wir in û hîn li wir in. Têkiliya me wan hîç bi hev re tune ye. Em me çend cara sewal kire birê wan du carî çûn ber bi wan dijî kê ku wan bivînin yan wan bînin bi şiklekî ew jî rastî hevdû nehatin got Xwedê giravî yek jê çûyî rehmetê û ê din jî winda bû li zemanê herba Beyrûdê wan de bi wî şiklî ew tişikê li wê dekê de wilo hala hazir me ser girtiyî bêdî winda ne çunkî ji ber wê yekê me tu salox ji wan nepîstiye em nizanin. Ê miletê we li Ewropa, li Amerîka, li Kanada hene. Henin bêdî ê me li wekî din jî li Sûrî malbatek me yê din jî em ji wan dibên mala kere te wilo gote bêdî ew jî henin hala Kanada nin. Hat bîra te? Hat bîra min bêdî ca Kîjan ma mal e? malbatek me jin ji wan dibên mala Keleş Seîdê Keleş ew jî zemanê xwe de koçber derbasî Sûrî bû êdî ew jî li wir in zar û marê wan tev li wir in çûn û hatina wan û vir jî heye bêdî ana di vê nexweşiya Sûrî de pirê wan hatin Tirkî û pirê wan jî derbasî başûr bûne başûrê Iraqê bûne li wir in jî û ê ku hatin vir jî kê ji vir tev derbasî Kanada bûne niha 4-5 malê wan li Kanada nin. 4-5 malê wan li Kanada nin. Ew jî kê derbasî wir bûne. Bûn wetandaşê wir û li wê dekê manin. Car dijî her sal ji du sala ji salkê carkê diherin û tên vê dekê em hevdû dibînin. Têkiliya me bi hev re heye vî şiklî jî. Li Ewropî he ele Li Ewropa henin êdî yeka yeka henin. Çawa bêjim ji mala Eliyê Emer yek du ji wan hene, ji mala Aqmannara Xatûnê yek ji wan heye, ew ji malbatî çûnin û yê ku tên bîra me ez vana zanim hala hazir e Qartallera ji lawkî apê me ew ji kê ji Li Swêsê, li Îswîsreyê, li Swêsê, li kîjan bajarê dewletê ez wêya jî tam bi cî nizanim. Yek ji me li wir jî hene yani wilo hene tek tuk ê got bi derve çûne bêdê evana çûnin Ewropa jî hene çend malê me wilo. Baş e. Spas apo. Eyvallah spas xweş sax be re be. Keyfxweş bî. Hadi kêfa te bînê bêdê malî ya.